Binpêkirinên grûpên çekdar li dijî sivîlan li bajarê Efrîna Kurdistana Sûriyê berdewam in ku li gorî agahiyên hatine belavkirin ku ew grûp fişarê li ser ew kesên ku li bajarê Efrînê hatine bicihkirin ji bo ku derkevin ji bajar. Li gorî ku Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan di raporteke xwe de belav kiriye ku grûpa Feyleq El Mecid hewl da ku çar malbatên derbederên Ğûta Rojhilat yên ku li Efrînê dimînin desteser bikin, lê grûpa bi navê Sultan Mûrad nehêla ev yek were cîbecîkirin. Rewangeha Sûrî beriya niha jî di raporteke xwe de belav kiribû ku bêhtir ji 200 malbatên Ğûta Rojhilat yên ku li Efrînê bi cih dibûn ji ber fişara grûpên çekdar ji bajar derketin. Ev fişara ku grûpên çekdar li dijî derbederên Ğûtayê dike ji bo derxistina wan ji bajar e û bicihkirina malbatên xwe li cihê wan ku ev yek bû cihê nerazîbûna wan derbederan û hêla beşek mezin ji wan vegerin bajar û bajarokên xwe li Ğûtaya Rojhilat. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan belav kiribû ku di sêzdehî Eylûna borî de fişareke mezin li ser derbederên Ğûta Rojhilat ji aliyê çekdarên Cebhe Şamiye hatibû bikaranîn ku di encama wê fişarê de 15 malbatên Ğûta ji Efrînê hatin derxistin. Binpêkirin û fişar ji aliyê grûpên çekdar li ser wan derbederan di 29ê Tîrmeha borî de dest pê kir, dema ku nakokiyek di navbera derbederên Ğûtaya Rojhilat û grûpên çekdar derket ku navborî daxwaz ji wan derbederan kiribû ku ji bajar derkevin. Lewma nakokî derket û şer û pevçûn di navbera wan de hate rûdan. Rewangehê her wiha belav kiriye ku 12ê Hizêrana borî de jî grûpên çekdar heft malbatên derbederên Ğûta ji bajarê Efrînê derkirin û gefa girtinê li wan xwarin eger hewla vegerê kirin. Rewangeha Sûrî dawiya raporta xwe de belav kiriye ku derdora 400 malbatên derbederên Ğûtaya Rojhilat yên ku li Efrîn û Idlibê bi cih bûne, xwe amade dikin ji bo vegera bajar û bajarokên xwe ji ber kiryarên berdewam yên grûpên çekdar derheqê wan, her wiha kêmbûna alîkariyê ji wan re. Ji destpêka derbasbûna grûpên çekdar ji bo bajarê Efrînê, wan grûpan fişar li welatiyên Efrînê kirin ji bo ku derkevin ji bajar her wiha rêgirî li vegera wan jî kirin û derbederên Ğûtaya Rojhilat li şûna wan bi cih kirin. Niha jî ew grûpên çekdar fişarê li wan derbederan dikin ji bo bicihkirina malbatên xwe li cihê wan.